Berbijêrê Serokê Hilbijardî yê Amerîka ji bo Wezîrê Derve Marco Rubio di civîna Komîteya Pêwendiyên Derve ya Amerîkayê de li Senatoya vî welatî axivî behsa Rojavayê Kurdistanê kir. Marco Rubio bal kişande ser daxwaziyên Tirkiyeyê yên ji bo operasyoneke leşkerî bo ser Rojavayê Kurdistanê got ku divê Erdogan zû were hişyarkirin ku nikare vê pêvajoya veguhastina desthilata Amerîkayê ji xwe re weke derfetekê bibîne û rêkeftinan binpê bike. Marco Rubio got jî ku niha dixwazin li Sûriyeyê aramî hebe û careke din nebe qada DAIŞ'ê û terorê. Gelo tu jî li ser wê yekê hemfikrî ku divê em berdewam bin di piştgiriya Hêzên Sûriyeya Demokratîk de li dijî DAIŞ'ê? Ez bawer dikim dê bandoreke mezin li ser wan hevalbendên me yên ku qurbaniyên mezin dane hebe. Wan çekdarên DAIŞ'ê girtine. Ew yek ji wan sedemên ku me karî DAIŞ'ê têk bibin bûn. Wan çekdar girtin û xistin zîndanê ku metirsiyeke mezin li ser wan bi xwe jî hebû. Rewşa wê derê gelekî hestiyar e. Ez naxwazim demeke dirêj bigirim, lê bi ya min girîng e em li ser vê derfetê û guherînan kar bikin. Ez bawer dikim ew kesên nû yên ku berpirsyarî wergirtine nikarin ji lêkolînên FBI yên li ser dîroka wan derbas bibin. Ew kes in ku em her tiştî di derbarê wan de dizanin û dîroka wan ne ya ku me dilxweş û aram bike ye. Ev yek ji berjewendiyên neteweyî yên Amarîkayê ye Ku Sûriyeyeke me hebe ku êdî nebe qada DAIŞ'ê, rêzê li kêmêniyên olî bigire ji Elewiyan heta Xiristiyanan û Kurdan biparêze û nebe herêmek ku Îran bikaribe ji wê derê terorê belav bike ji bo Hizbullah û Libnanê nearam bike. Ev ne tenê berjewendiya neteweyî ya Amerîkayê ye, ev di berjewendiya hemû welatên Rojhilata Navîn de ye ku bibînin ev pêk were û girîng e jî hewl bê dayîn. Rewşeke aloz li qadê heye. Li ser dorpêçên li ser Sûriyê, ez bawer dikim ku dorpêçên di gelek waran de bandoreke rasterast li ser rûxandina rejîma Esed hebû. Dorpêç li gorî yasaya parastina niştimanî hatibûn pejirandin. Niha dorpêç li ser hikûmetekê ne ku êdî tune û nemaye. Lê ne tenê ev e, divê rewş bibe derfetek ku em lêkolîn bikin Ka em çawa dikarin dorpêçan rakin û rewş jî ji bo vê yekê guncav e. Lê astengî jî hene ku têkildarî wan kesan in ku li herêmê xwedî desthilatdar in. Yek ji wan jî Erdogan e û ew armancên ku hene. Niha li wir ji bo Kurdan agirbesteke lawaz heye û girîng e ku were parastin. Divê zû ji Erdogan re were gotin ku ew nikare sedema veguhestina desthilatê ya li Amerîkayê wekî derfetekê bibîne ku dê sûdê jê werbigire û wan rêkeftinan binpê bike yên ku hene. Niha em dixwazin Sûriye aram bibe da ku em wan derfetan bibînin ku dê alîkar bin di avakirina rewşeke nû de ji ber ku ev dê bandor li Lubnan, Îsraîl, rewşa Xezzeyê û Rojhilata Navîn jî bike. Eger em vê derfetê ji dest bidin dibe ku careke din nekeve destê me. Rûs li wir nemane û Îranî jî li wir nemane lê ew xwedî siyaseteke pragmatîk in. Eger em sûdê ji derfetan wernegirin dê di pêşerojê de vegerin wir.